Hemd ji Xuda re bin, bêhejmar selat û selam li ser Resûlê Xuda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, yek ji wan îbadetê ku roja eydê em ê bikin nimêja eydê ye. Eger ku îmkan hebe pîrek, zarok, mezin, îxtiyar tev di ê ku karibin em herin camiyê nimêja xwe yê eydê bi cemaet bikin xêra wê gelkî gelkî zêde ye. Lê belê ku îmkan tune be em ê bên xwişkê me îmkan tune li camiyê cê misaîd tune ya nikarin mesela herin camiyê ya însanek mesela em ê bên îmkanî wî tune li ser îşê xwe yê mecbûr gere li wê derê be mere bi tenê jî kare nimêja eydê bike. Em ê bêjin ka nimêja eydê em ê çawa bikin? Em ê bên mîsalen Em çûn camiyê. Çawa ku em çûn, eger ku zaten hîn wext hebe, yanî îmam dest bi nimêja eydê nekiribe, em ê du rik'et sunnetê camiyê bikin, yanî em çawa derbasî camiyê bûn, em ê bên ez bi niyet im dikim du rik'et sunnetê camiyê ya sunnetê tehiyatulmescîd niyeta xwe bînin û em ê du rik'eta bikin, selama xwe bidin, em ê rûnên heta ku nimêj tê kirin em ê bi îmam rabin. Ya jî em ê bên sunnetê tehiyatulmescîd me re nake yekî qezayî wî hebe kare ji xwe re du rik'et bê em niyet im dikim du rik'et ferza nimêja sibê ji xwe re qeza dikim Allahu Ekber ji xwe re piştî nimêjik a sibê qeza kir wê rûnê. Piştî ku rûnişt em ê bên îmam rabû wê dest îja bi nimêjê ke zaten berî ku xutbê bixwîne em nimêja çi dikin nimêja eydê dikin. Wê îmam rabi dest bi nimêjê ke Genelîkle îmam di camiyê jî dibê, lê belê çawa ku em berê ji xwe re godarî bikin bielmin wê fêda wê herî zêdetir be. Em ê bên niyeta xwe ez bi niyet im, ji bo ku ev eyd eyda Remezanê ye em ê bên ez bi niyet im dikim du rik'et sunnetê nimêja eyda Remezanê ya jî eyda fitra tebaê îmam ya jî bên bi cemaet Allahu Ekber. Piştî me niyeta xwe anî di rik'eta ewil de heft cara wê îmam eşkere bêje em ê jî gîzlî di qelbê xwe dibêjin yanî heft tekbîra Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe îllallah wellahu ekber Allahu ekber bi vî şiklî heft cara piştî ku me got ew ê îja îmam Fatîhê bixwîne piştî ku îmam Fatîha xwe xwand Em ê jî Fatîhê bixwînin, Îmam wexdak sûre xwend, em sûre naxwînin, em ê li Îmam godarî kin. Eynê zemanda rik'eta duda jî çewa ku em rabûn, îja wê pênc tekbîra em ê bînin. Car di çewa ku em rabûn, berî ku em dest bi Fatîhê kin, dest bi her tiştî kin, car di em ê bên Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe îllallah wellahu ekber, Allahu Ekber, car di rik'eta duda jî got pênc tekbîrê xwe me anîn û pêvtir em ê selama xwe bidin, zaten îmamê rabe here xutbê bixwîne. Nimêja eydê gelî xwişk û birayê misilman xêra wê gelkî pir e. Îlk nimêja eydê zaten Pêxember eleyhîsselatu weselam got kiriye di sala dudê hîcretê de nimêja eyda Remezanê. Yanî îlk nimêja eyda ku hatî kirin Nimêja Eyda Remezanê ye, ji ber wê yekê ku îmkan hebin di wê roja mubarek de, di wê roja eydê de em vê nimêja eydê qaçirmîş nekin. Ha ew birayê me yî ku îja îmkanê wan tune ku herin camiyê. Ya xwişkê me ku îmkanê wan tunin mesela herin camiyê, mutleqa ji xwe re li malê nimêja eydê bikin. Li malê hûn ê çawa nimêja eydê bikin? Nimêja eydê wextê wê kengî gelo? Wextê wê piştî ku roj derket 20 deqekî wan derbas bû yanî bi qasî wextê rumhekî ku roj bilind bû pêvtir esil wextê wextê zaten nimêja selatû duha ye. Ji wê çaxê dest pê dike heta berî nîro jî nimêja eydê tê kirin. Yanî heta ku îmam nimêja nîro ezan nede jî nimêja eydê tê kirin. Ji ber wê yekê belkî îlk serê sibê ewilî îmkanê we çênebin. Em ê bên saet bû neh, bû deh, bû 11 wê çaxê jî hûn karin ji xwe nimêja eydê li malê bi tenê bikin. Car di hûn ê rabin li ser sicadê wek ku me got hûn ê bên ez bi niyet im dikim du rik'et nimêja eyda Remezanê ya eyda fitra Allahu Ekber piştî ku niyeta xwe anî heft tekbîra bînin yanî heft cara Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber Allahu Ekber ev carik. Heft cara werê bêjin û Fatîha xwe bixwînin. Piştî Fatîhê hûn kîja sûrî ezberin wî sûrê hanê bixwînin. Mesela hûn Îxlas sûresî ezberin yanî Qul huwallahu ehad wî bixwînin û dawiyê herin rukûê, herin sicûdê. Hûn rabûn ser xwe car di berî ku hûn dest bi Fatîhê kin car di pênc cara îja bên Subhanallahî welhemdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber Allahu Ekber, piştî we pênc carê xwe car digot, car di Fatîha xwe bixwînin û sûre bixwînin û rûnên tehiyatê bixwînin, selam bidin, bi vî hawî hûn li malê jî ew roja mubarek nimêja eydê dikin. Xwedayê Teala dîtina gelek eyd bike nisîbê me we teva, eydê bi huzûr, bi rehetî û roja derbaskirina va eyda bi îbadet, wek me got îlk îbadetê ewilî nimêja eydê ye. Xweda ji niha di eyda we mubarek be, îbadetê we ji we re qebûl bike. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.